Hestiyê baznê pê heft hestî ne. Yê ku bi hestiyê çîp re gihikê çêdike, hestiyê têlis e, ev têlis e. Bi tîbya û fîbola re gihikê çêdike. Ev her heft hestî em wana rêz bikin ji ê herî mezin ve, xwedî qebareya herî mezin, ber bi ê herî biçûk ve, ê mezintirîn hestiyê baznê pê ê paniyê ye, ev hestiyê paniyê, bi dû de hestiyê têlis, dû de ê kiyobît, dû de navîkular tê, dû de hersî hestiyên mîxî, mezintirîn hestiyê vayayê ê navînî û bi dû de ê nêvî, bi dû de ê rexikî. Hestiyê têlis, ev hestî bi tena xwe ev ê hestiyê ku tu girêdanî wî bi tu masûlke û tu jêyan re tune ye. Ji jor ve bi tîbya re tê girêdan, ji rexikî ve bi fîbola re, ji pêş ve jî bi hestiyê navîkulan re. Hestiyê têlis ji sê beşan pêk tê, serî, qirik, gewde. Ev serî rûberê pêşî yê ku bi hestiyê navîkular re tê girêdan çêdike. Ev jî qirika wî nayê. Piştî qirkê gewde tê. Gewdê wî na kab ji jor ve û navîn ve bi hestiyê ji jor û navîn ve bi hestiyê tîbya re gihikê çêdike û ji rexikî ve bi fîbola re, ji jêr ve jî bi hestiyê peniyê re. Ev rûberê wî nayê rexikî, rûberê wî paşîn, rûberê wî navîn, pêşî, jorîn, jêrîn. Ê paniyê mezintirîn hestiyê bazinê pê ye, ji jor ve bi têlis re gihêkê çêdike û ji pêş ve bi kiyûbîd re gihêkê çêdike. Ev hestî xwedî şeş rûber e. Rûberê pêşîn bi kiyûbîd re gihêkê çêdike. Ev rûberê wî pêşîn. Rûberê paşîn ev qofbûna paniyê tê de ye. Rûberê jorîn bi têlis re. Rûberê wî navîn bi vê kelema mezin tê naskirin. Evaya piştgiriyê dide hestiyê têlis. Rûberê wî nay rexekî di vir de kelemek heye belkî xweşik ne zelal vê dike. Ev kelemek li vê de heye dikeve navbera her du jên masûlkeyê ê fîbîola de. Wa ji hev vediqetîne masûlkeya fîbîola ya kin û a dirêj. Em bînin serxuya bike. Ev her du ne. Eva kin û a dirêj. Dimîne rûberê wî nayê jêrîn. Sê qofbûn ser hene. Qofbûnek di ortê de ber bi pêş ve ye, evaya û qofbûnek li paş li aliyê navîn, evaya mezin e. Yeka dî jî li vê dekê heye, ferza di vê bernamejî de ne wqey zelal e. Yeka rexikî heye li vê dekê. Hestiyê sêyem ji hestiyê bazinê pê ê navîkular. Eva ya ji paş ve bi têlis re gihêkê çêdike, ji pêş ve bi hersî hestiyên mîxî re. Rûberê wî pêşî wek me got bi hersî hestiyên mîxî re, evê navîn re, evê nêvî re û ev jî ê rexikî. Ji paş ve ev rûberê wî nayê çal e bi hestiyê Têlis re wek me got. Rûberê wî rexikî gije lê gerek li vê dekê anaka rûberekî gihikî biçûk heba ji bo ku ew û hestiyê Cupid bi hev re gihikê çêkin. Em binerin li hestiyê Cupid li ser vî rûberê wî na yê navîn rûberekî gihikî çêdike. A vê dekê ew û navîkular bi hevdû re tên girêdan. Li ser vîna rûber hatî çêkirin lê li ser navîkular rûberê wînay ê rexekî nehatî çêkirin bes ev xwe heyî. Rûberê wînay navîn evayayî li jêrê wîna ev qofkek heyî ev bi hêsanî tê destdayîn. Li jêrî gwîzeka navîn e dor li pêş û jêr nêzî du santîn û nîva. Em lê binerin a wisa. Va gwîzek ber bi pêş û jêr ve ev qofbûna hanê bi hêsanî tê xuyakirin di bin çirm de. Hestiyê çarem ji hestiyê bazinê pê ê kubît ji paş re bi peniyê re gihêkê çêdike, ji pêş ve bi metatarsalê çaremîn û pêncemîn re, ji milê navîn ve ji pêş de bi hestiyê mîxî yê rexikî re. û ji paş de bi hestiyê navîkular re. Rûberê wînan binerin, ev rûberê jorîn e, ev rûberê pêşîn, ev rûberê navîn, paşîn, rexikî, jêrîn. Ma li cem me di bazinê pê de sê hestî, hestiyê yên mîxî, ev hestiyê mîxî yê navînî ye, ev hestiyê mîxî yê nêvî û ev jî hestiyê mîxî yê rexikî. Ev dikeve navbera hestiyê navîkular ji paş ve û ji pêş ve hestiyên mêdatarsal. Û berê pêşî û ev jî yê navîn e, ev ê paşî. Ev pêşî, navîn, rexekî, paşîn. Ev jî yê mêxî yê rexekî, rûberê jorîn, pêşîn, navîn, paşîn, rexekî.